Eger te behsê wê kê bo min kî ta niha ew hevalên te ta li destê DAIŞ in, hîç agahiyê te hene digel wan? Yanî Îro telefonê te hevaleka min lê da. Îro? Îro lê da ji ber sêyî heşt. Got çar sal in e got min li destê wan hawar. Got wele em ava te'lî vedixwene. Got nize teyare çend dişin me kuştine. Min got tu zanî kî hajî me nîne. Heke hajî me hebûn wextê teyare ra serî me min Îro telefon bo te kir yanî? Îro telefona min kir. Ne got kîrê me got Ez nikarim yanî bi rastî cihê wan yanî Mexfî ye. Nikarin. Bes çi sebebê? Yanî wextê teyare disewiran û hatin file xelas kirin çi re em jî xelas nekirin? Yanî mewdûê wan ê siyasî li serê me êzidiya de safî kin û çend dewlet him dema DAIŞ'ê dikin. Dolarê Amerîkî ratibê di wan bûn. Bes li serê me êzidiya de safî kirin. Niha hemû ew qîz û jinên êzidî li Sûriyê ne? Li Sûrî ne û li Iraqê ne. Li Erebê cînarê di me li malê wan de bûn. Cînarê me hicûmîn me kirin. Lazim e çi bête kirin ji bo wanê ta niha destê DAIŞ de? Yanî ta kengî hiqûqê xwe me divê yanî. Erebê li Iraqê wiha mala me xera kir. Çi dibêjin DAIŞ ji dewleta hatine. Heke Erebê Iraqê wasî me nekir wê kî nikar wisa me ke. Hema hinek ji dewleta hatibû nizanîn Êzidî çî ne. No wanê xelkê Tilahfer û Mûsil û wan jê re digotê. Ew hevalê te yanî çend kesê wî destê DAIŞ da mayne yanî ew ê pişt ji ta niha rondika Çend dibarîne. malan hemû mane. Eşîreka kamil bû. Xelkê Solax bû. Çend malan hemû mane. Kitinî jina filitîne û kitinî zarwa. Ya hemû mane. Ew Semîre tu dikarî biaxivî?